Xwîşk û birayên hêja êvar baş. Hûn çawa ne baş in? Îro em dixwazin em waneyeka zimanê Kurdî em bi hev re gotûbêj bikin. Ser rêzmaniya Kurdî. Di tîpê Kurdî Latînî de tîpê piçûk hene bejnewa hûrdek û tîpên mezin hene bejnewa girdek. Ji dema ku hûn dinivîsênê kengî hûn tîpa mezin dikê û kengî hûn tîpa piçûçik dikê. Ev pirseka di rêzmaniyê de ye. Ne hema mo binivîsê hemû tîp piçûçik bin. Êvar baştir xalo. Serçava hemû dî. Mamosta Munîr, Mamosta Ehmed, Qasim Hacî Eldenaî serçava. Ser sera Mamosta Qasim. Silavê min ji we hemû re. Xtê mo dinivîsê çi nabe hema mo nivîsana xwe hemû biçûçik binivîsê. Hemû tîbla ne biçûçik bin. Ser serê mamosta Evdilmuheymin. Ji rêzmanîka wê heye, bingeheka wê heye. Kengî miho tîpa mezin dikê. Yê ku zanibê binivîsîne bi zimanê Kurdî em ê sûdê ji wergirin. Em ê sûdê ji hevdû bînin. Yani carna jê siyaneta me jev re ji xwe em evîndarê zimanê xwe yê Kurdî em dixwazin bi Kurdî binivîsin. Em ê zênin ku hevrêna me Silav û rêz serbextî ser çavê bavê xwe dilxwînê min. Ser çava kurê min. Nivîsanê re rêzmanek heye. Piçikî nazik e, hesas e. Êvar baş mamosta Ehmed. Em kengî wa tîpa mezin bikin. Bingeh heye û cîwerk û halat hene. Ew cîwerk kengî tên. Di zimanê Kurdî de û di hemû zimana de navên giştî hene û navê taybet hene. Navê giştî Mo hemû biçûçik dinivîsênê. Navê taybet wan mezin dinivîsênê. Çilo giştî yanî em bêjin çiyayê me bilind in eva çiya giştî ye. Me çiyakek bi nav nekiriye. Gotina çiyayê me bilind in wê piçûçik bê. Em bê şagirtiyên me jê hatîne gotina şagirtî jî Serçava mamosta Rüstem Anas. Tu me dibînê mamosta Mîtan Welat jî Fehed Abbas jî Bablî Sok wê ser sera êvar baştir. Navê giştî hemû piçûçik in. Belkî nikaribim ez di axaftinê bersiva we hemû bidin min negirin. Ser serê min di nav razê silavê we vegerên mamosta Kemal Mustafa Biradostî. Tu me dibînî ser serê min û mamosta Mezlûm Xelef jî. Lê wextê ku ew navê giştî di nava de navekî taybet dibêjin em mezin dikin. Me got şagirtî jê hatîna hemû piçûçikê nivîsandin. Ji xêna got serê hevokê de bê ha. Li wextê ku me got şagirtî jê hatîna Me dest hevoka xwe kir tîpa iş wê mezin bê bi kete serê hevokê de. Lê wextê ku gavkirina nîvê hevokê de hemû piçûçik tên. Lê wextê ku me got Azad şagirtekî jê hatiya Azad me nave got navê kesa me got Azad tîpa a wê mezin bê. Ev yek nexwe. Navê kesan Tîpa destpêkê ya yekê mezin a yê dîtirkê piçûçik in. Azad. A wê mezin be û û za û a û dala dî wê piçûçik bin. Navên kesan. Navên kesan tîpa a. Wê mezin bî. Û em serbest in jî wextê ku em balê bikişêne ser, em navê azad ser ê jî mezin binivîsin. A, za, a, da her çar tîpa a mezin binivîsin. Çima me navê azad me mezin kir? Ser çava mamosta Guhar tu jî me dibînê. Dîsa mamosta Kemal Manê Kurdî Kurdên Rojava bi erebî xeber didin Kurdan Bakur û zimanê Tirk xeber didin sebeb çiya? Xwedê min ji te fêhm kir mamosta. Min bi kotek xwend, bi cil ber guhanekî nivîsandin saxlemî jê re divê. Sedem ji wan a babeta me ya, kêmaya me ya. Û ji ber ku xwe bin bandora çanda biyanî de. Hema ez zanim gerek em li xwe vegerin û em li Rojava jî bi zimanê Kurdî xeber bidin û li Bakur jî bi zimanê Kurdî xeber bidin. Me got yek navên kesan. Karin tîpa yekê mezin bikin, em karin nav seyê mezin bikin. Ev yek me jevre got. Navên kesan. Êvar xêr birêz biradost mamosta guhar mamosta herdu çava silav û rêz ser serê min pêşiya min a rawestê ser çava me got yek navên kesan ji ber navê kesa taybet e ne giştî ye niha navên biradost e tîpa ba wê mezin bê ya em karin nav seîd deynin biradost mezin deynin. Mamosta Ebûd destxweştir ser serê min, ser çava bavê hogir. Me bêriya te kiriye. Ev yek navê kesan yan tîpa A di azada mezin kir yan em ê navê azad seyê mezin kirin. Çi navê kesa hebe yan em ê tîpa yekê mezin kirin yan em ê nav tev mezin bikin. Ji xeynî navê kesa destpêka hevokê çi hevoka hevokê em dest pê bikin cîwarka duê tîpa yekê mezin dibe destpêka hevokê. Weke em bêjin dibistana me nêzîk e. Tîpa da wê mezin be yê dî hemû çik wê piçûçik bin. Dibistana me nêzîk e. Tîpa da wê mezin be. Kurdistan xweş e. Ji xwe navê Kurdistan nave jî ji xwe mezin ê nivîsandin. Lê vêca destpêka hevokê de jî tîpa ka wê mezin nivîsandin. Du sedemê hene. Ber Kurdistan nabe jî û gulsirê hevokê de jî bê wê tîpa ka wê mezin bê. Yan nav seyê jî em karin mezin çêkin. Nexwe bi cîwarka duê destpêka hevokê. Destpêka hevokê tîpa yekê em ê destpêkin em ê mezin nivîsin. Bihar xweş e. Mamosta navê te bira dost e. Ramana we çi ye? Ser çi mamostayê hêja mamosta Kemal Mistefa bira dostî. Ramana min çi ye? Yani çima yani ji navê bira dost ez hej dosta dikim weke bira û çiyayê Kurdistanê jî herêma bira dost û çiyayê bira dost heye û êleka me ya Kurdî jî ya Mîrxanê Çengzêrîn yê Kelha Dimdim ew jî êla bira dost in. Ev sedemê heştê got navê xwe bira dost in. Got ji ber vê bê ez têgihiştim mamosta Mistefa. Ma got destpêka hevokî. Behar xweş e tîpa bayê mezin bê. Êdî hemû çûçkin. Zivistan sara tîpa za wê mezin bê. Destpêka hevokî. Ez çûma girkêlegê tîpa e wê mezin bê. Ez e wê mezin bê. Çi destpêka hevokê bê wê mezin bê. Hûn her hebin mamosta hêja û dersa serê min mamosta Mazhar Berzencî ser her du çava. Mamosta Siûdî ser serê min ferqa xwezî ez bihê neçî pêvok û a zara vê zimanê heye devok berê a ferqa cidaweriya neqeba devok û zarava heye. Zimanê me ji xwe navî ziman e tê dabeşkirin ser zarava û ser devoka. Zarav sorî ye, zarav behdînanî ye, lê devok efrînî ye û devok kobanî ye. û devok Dihokî ye û devok Amedî ye û devok Colemêrgî ye. Devok piçûçiktir e ji zarava. Zarav mezin in û devok hindik pê diaxivin. Ev ê aşîtî ye, ev ê a xerbî ye, ew ew devok in. Devoka xerbî ye, devoka aşîtî ye. Ziman nûka zarav nûka devok. Me got destpêka hevoka ev cî werka duê bû. Weke niha dibêjim zaravên kurmancî tîpa za wê mezin be yê dî wê çûçik bin. Saet xweş mamosta eşîra min bira dosta ez şanaziya bi te dik ser serê mamosta Kemal min eşîra we bihîstiya ez jî şanaz im. Got navê min dikeve çanda me ya kurdî de, kevnetora me ya kurdî ya civakî de û eşîra bira dostî heye. Rastî min bihîstî ez jî pê şanaz im. Cîwerka di duwê navên dewletan. Ne navê netewa hêjano. Navê netewa biçûçik tên nivîsandin. Navê ola biçûçik tên nivîsandin. Lê navê dewleta mezin tên nivîsandin. Weke bê Kurdistan, Sûriye, Îran, Iraq, Navê wa mezin tê nivîsandin. Ew jî dibê nav weke navê mirovarê tê. Navê dewleta. Ez çavên te maç kim mamosta Adnan Hacî xwarzî min ê delal ey çavê te maç kim. Ser serê min tu her hebê zor spas. Me gelekî bêriya te kiriya xwarzî Adnan. Ser çavaya ho. İnşallah hûn baş in. Navê dewleta. Çi dewleta hey Amerîka. Rûsya, Ferensa yan em ê mezin nivîsin yan em ê tîpa yekê mezin kin. Ev jî cîwergek ev halet. Yê ku dilxwaz bê binivîsê ji qayê baş bê. Navên dewletan. Navê dewletan yan em ê nav seyê mezin nivîsin yan em ê tîpayekê em ê nivîsin Kurdistan yan em ê hemûyî mezin nivîsin xwe ne balkêş bê cane ku giring bê di hevokê de em ê hemûyî mezin nivîsin. Lê wekî tirkî ku di hevokê derbas bê çi rengî bê tîpa kawê mezin bê. Nexwe me got ev ji cîwer navên dewletan. Navên çiyan ew ji ber ew jî taybet in. Êvar baş mamosta hêja mamosta Aras Kinan ser serê min destê te sax be wî te jî zor spas. Navên çiyan Cûdî Zagros Agirî. Hîmalayê. Emanos. Çiyayê Gewr. Çi navê çiya bê? Kizwana. Kewkeb. Çi navê çiya bê wê mezin bê. Nexasim tîpa A. Me got em balkêş bikin, em ê nav jî mezin bikin ser çava mamosta Sela Hemo. Dest xweştir mamosta û êvar baş ser çavê min. Xebata me arî hevdû dike. Em gelek cara em diweşênim hevdû dibîn di weşana Facebookê de. Em di gotarê hev de jî em hevdû dibînin di weşanê de. Em gelek weşanaz in. Navê çiya. Niha me got gotina çiya tenê em bêjin çiyayê Kurdistanê dirêj in gotina çiya wê biçûçikê nivîsandin. Em ji ev derêx niha. Gotina çiya giştiya. Ne taybet e. Lê me got got çiyayê Cûdî wê Cûdî mezin nivîsandin. Wez vê jî hinekî pêşdem niha dibêjim. Got me got çiyayê Cûdî gotina çiya jî mezin nivîsandin gotina Cûdî jî ê mezinandin. Nivîsandin mezin. Got na Cûdî hiç got çiya jî mezin were nivîsandin. Lê got Cûdî pê ve newê wê piçûçikê nivîsandin. Bi wextê em behsa navekî bikin ew jî cîwerkeka û beriya îna rengdêreka wî hebê pê ve girêdayî bê paşnavek tiştekî pê ve pêşnavek ew jî mezin tê nivîsandin. Got me got çiyayê Cûdî Gotina çiya jî mezin tê Mişal Osman bavê Nisrîn ser serê min mamostayê delal êvar baştir. Mamosta Elî Şernex Şernak dest xweş mamosta her hebî destê te jî ser serê min. Çiya? Wextê ku me bi nav kir, me navê çiyakî got, ew nav jî mezin dibe û gotina çiya jî pê re tê mezandin. Çiyayê Cûdî her du mezin tê mezandin. Çiyayê Agirî her du jî. Lê me got ku çiyayê Kurdistanê bilind in nayê mezinkirin. Nayê nivîsan tîpa girda. Lê ku me got çiyayê herî bilind Zagros e, tîpa Zagros za wê mezin bê. Ev xwe çiyayê herî bilind di Kurdistanê de Agirî ye, ne Zagros e, Agirî ye. Em bêne bîra xwe. 5600 û 5464 metre eyn. Mamosta Mecdîn Silêman ser serê min silav û rêz mamosta keda te pîroz e em te silav dikin silava te ser serê min ez şanaz im bi vê helwestê we û nerînê we. Nexwe niha me got navê çiya jî mezin tê nivîsandin Cûdî, Agirî, Zegros, Hîmalayê, Everest, Çiyayê Gewir, Çiyayê Bagokê, çi çiyayê heyî got çiya bê madem kî nava weke navê mirova lê hat ew jî mezin tê nivîsandin. Gelo navê Kezwan kengî bi kar hat? Pirs. Xwedê mamosta ez bersiva te rast û rê bidim, piştî hate rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê nûka me bîzgo navî Kezwan a. Lê bawerîka min jî heye, ev hingî me nas kira, ev navê he zû de Gola Smokiya, Gola Xatûnê, ew ji nêzîkî vê herêmê ye. Navê wê bi kurdî ne hê dema kurdê berê de dema eşîrê Kîka û Milan de û dema birayê me Êzîdî de li wê herêmê ye. Navê wê bi kurdî ne lê erebkirinê mixabin navê wan guhert bû. Xwe Ebdulezîz jî kesekî ji neviyê Neqşebendiya ew jî kurd e lê nav ne kurdî ye. Lê navî bi dil Kezwan e piştî hate zigarkir ser destê hêzê me YPG'ê vejê û bû bûyer û kete bûyerê de nûk em me nas kir ku Kezwan û em spasiya wa û rizgariya wa dikin spasiya wa dikin ku ew nav vegerandin jî nûka navî bû Kezwan. Selaheddîn Endîwar ser serê min. Tu her hebî wey te jî ser çavê min. Hûn sextir mamostayê hêja. İbrahîm Doşê wey silavê te ser serê min mamosta rêz silav. Mamosta Bihar Eynî ser çava xwe hêja. Çava mamosta silava Xwedê li te bê mamosta Lîna selamu aleykum. Ez te ji min re gotiye ez kurdî nizanim. Aleykum selam ser serê min mamosta Lîna. Me got navên çiyan jî bi kurdî dema em dibêjin û dinivîsin tîpê latînî mezin tê nivîsandin nexasim em ji xwe re biçikî sivik bin tîpa tenê ya serê tenê em mezin bikin. Wextê me kire balgêş balkêş em ê nav sehê mezin nivîsin. Navên çiya. Hêjan û cana jê em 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 kîtekî seê dinivîsin. Mamosta Meşal Homan e, Homan jî xweş e. Homan jî xweş e. Spas navê navê çiyayê Kezwanê Homan e. Navê Homan jî xweş e. Dibê cana dîsê nav tiştekî li derekê hene. Wextê em em kîtekê dinivîsin parçekekî em hevokê du asya dinivîsin hevoka me bi dawî dibe em xalekê dideynin em dest hevoka dî dikin. Piştî wê xalê jî dîsa nav nivîsandin mezin dibe tîp mezin dibe. Yanî çawa em bêjin dîroka zimanê kurdî dirêj e dikeve dema Someriya de. Mezê dîroka zimanê kurdî dirêj e. Dîrok di wir de tîpa dayê mezin bê serê hevoka yekê ye. Dîroka zimanê kurdî dirêj e em sekinîn dikevê. Me xal danî tîpa da dîsa mezin tê. Yanî li vir me got çi? Piştî xalê. Piştî nuqtê silav û rêz mamosta Cemîl Beşîr. Ser çavê min. Piştî xalê. Piştî nuqtê jî. Tîpa mezin tê nivîsandin. Mamosta Hişyar Necim ser çavê xwarziyê min e. Ser serê min silav û rêz xalê delal. Silav û rêz xwarziyê delal ser çavê min. Selahedîn Endîwar pirsek. Navê Endîwarê tê çi wateyê mamosta pirseka çiqa giring e. Ax mamosta navê ne Endîwer e. Navê kehniya dêwa ye. Bila tî ji xwe re naskê tu ji Endîwerê. Ereba kehnî kiriye ên û û û dêwa kirine dîwar. Kehniya dêwa ye qurbana çavê te ma. Kurdî rayê xurt in kûra kehaniya dêwa. Înşallah te ji xwe re nas kir û xwişk û birayê me jî nas bikin. Kehaniya dêwa ez gelekî pey dikevim min şêrîna ez nivîsê xwe de hemû deynim kehaniya dêwa nûka deynim endî wer. Kehaniya dêwa ereba kehanî kirine ên û dêwa kirine dîwar. Dêw em zanin çi ne? Dêw yanî marid. Marid Emalîqa kaniya wa dêwa ye. Dêwa kesê girs û bihêz. Ser her du çava mamosta Hisên Hisên. Wan me gelek kêf xweş dikin. Dibêje min gotinê te zêr in. Û peyvê te zêr in. Wan gelek me kêf xweş dikin. Wan bîna me geş dikin. Selam ê berdewam di xebata xwe de heta em sax bin. Ev erkê me ye. Zor spas mamosta Hisên. Me got piştî xalekê hêjano Mamosta Ciwan Elêwî silav û rêz gelekî em kêfxweş in bi te mamosta dana te mamosta gelekî spas ser her du çavê mamosta Ciwan ez zanim te heş çanda Kurdî dikê te evîndarê çanda Kurdî zor spas mamosta Ciwanê hêja. Piştî xalekê me got, çend hevok de di kîtê de hebin, di wanê de hebin, dersê de hebin, wextê xal tê danîn, hevok dawî dibê. Xalekê tên piştî vê xalê dîsa em tîpê mezin dikin. Ev jî cîwerkek. Yanî piştî xalê. Dost û birayê me yê ku dinivîsin, deyn piştî xal êvar baştir mamosta Bengîn Husên. Ser her du çava. Piştî xalê me got, dîroka Kurdî zengîn e, gelekî xweş e. Yanî em ê çi tîpa li ber mezin kin? Dîroka Kurdî zengîn e tîpa da, got nayê ke serê hevokê de. Ema xilas kir em rawestan em ji hevoka dî bêjin gelekî xweş e tîpa ga dîsa mezin tê nivîsandin. Bi vî rengî ya. Piştî xalê. Êvar baştir mamosta hêja Ahmed Silêman. Ser her du çava hevriyê delal û birayê delal. Nêçîrvan Alî ser serê min zor spas ser van agahiyên zêrîn mamosta wey spastir ev erkê me ya. Amer Bavê Dilşad birayê delal hevriyê hêja ji Kobanê şev baştir silav û rêz ser her du çava. Cî werka dî me got tîp mezin dibe piştî hevokî. Yanî dema em hevokê xilas dikin em xalekê deynin piştî xalê em mezin dikin. Piştî cotxalê gelek car ne hemû car her wê xatirê got em nekevine şaşikekê de. Piştî du xala du nuqta em bêjin mamoste got ez ê waneyê bidim. Em zanin ku piştî got piştî gotinê du xal tên nivîsandin du xal du nuqta ez ê a em ê mezin deynin. Piştî cotxalê. Me pênasiyek danî got me got perwerde çi ya? Em pênasiya perwerdeyê bidin mînak. Pênasiya çi bidin? Çi pênasî bê? Piştî pênasiyê em du xala deynin. Piştî du xala em ê tîpê mezin bikin. Piştî du xala jî. Silav û rêz ser çava birazî hêja Xelîl Bavê Roj Bengîn Hisên em serkeftinê ji xebata te re dixwazin wey ser serê mamosta Bengîn. Xebata we jî pîroz e. Ser çava. Êvar baştir ser serê min Abid Huzeyfe. Abid Huzeyfe. Êvar baş belkî ji pêkhatê me nizanim înşallah Kurd e. Daniye me ser xêr. Mamosta û saet xweş Kurd e nexwe. Ser çavê min ya te xweştir. Mamosta Kahadar Ramadan û mamosta helbestvanê me ya. Şev baştir mamostayê hêja û dilsoz. Silav û rêz bo te jî. Ser her du çava mamosta Kahadar. Xwedê me bêriya we kirî lê me çi bikin? Me bêriya we kiriya lê hûn dûrî me ne. Em nêzîkî hev me gelek kar û xebat hev dikin mamosta Kadar. Ser çavê min. Me got piştî cotxalê dem ji xwe re binivîsin. Cîwerkê halatê. Piştî cotxalê lê me got ne hemû caraha nabê pîvanek nabê rêgezek. Navnîşana gotara sernavê we yanî enwan enwan. Wextê ku em gotarekê binivîsin navê gotarê çi ye? Ew navê gotarê yan em ê hemû tîpê mezin kin yan her gotineka wê em ê tîpê mezin ji xeyna daçeka daçeka tu ca mezin nakin û gihaneka tu ca gihaneka û daçeka wayê wila mezin nakin tu cara. Mînak em bêjin daçekê xurû nexasim ha. Em bêjin girkêlegê ji rimêlan Ne nêzîkî Rimêlan e. Girgelêkê ji Qamişlo dûr e. Û em vêje ser bi dûrê ve çiqas em bikine gotarek vê yeka ha. Yan dûrbûna Girkêlegê ji Qamişlo. Dûrbûna Girkêlegê ji Qamişlo. Em bikine kîtek nisek û em ser binivîsin Dûrbûn tîpa dawê mezin bê, girkêlegê gawê mezin bê, ji wê minê piçûçik Qamişlo tîpa qawê mezin bê. Yan em karin hemûyê mezin çêkin ser çava mamosta Ozan Mer'î. Wê ser serê min ev camêriya te ya. Zor spas. Sernav û navnîşan mezin dibin. Hêjano. Yê ji xwe re cîwarka binivîsî halata. Ji ber ew ji dibine taybet, nabine giştî bi taybet. Sernav me got. Û navnîşan. Em bêjin xaknîgariya Kurdistanê. Mamosta Qasim Hacî Eldenayî ser serê mamostayê hêja dibêje ez karim pirsekê bikim navê Şengal çi hatiya? Şengal. Ala gelek xweşik. Ala Kurdiya beriya Êzîdiya rengîn. Şeng al. Ev li cem wilo ya. Yanî ala şeng. Şox û şengê, şengê. Şeng al. Ah, ala gelek xweşik. Mamosta Selahedîn Endîwar pirs gotina Qamişlo ji Kûdê hatiye mamosta gotina Qamişlo ji geyayê weke çîtikê navî qamîş e. Qamîş di kurdî ahengî ew çemê me yê çeq çeq ne ceq çeq. Bila kes nebêje ceq ceq. Çeq çeq. Sibaha hingî dengê wî dihat çeq çeq dikir. Wele wextê pêlê avayî left ketin. Û di çem de geya hebû heta niha geya lê niha mixabin ew geya qeleha ya û çem ne paqij e ji geyê qamîşê hatiye. Mamosta Ala Abdullah Şero ser serê min pat bo te jî pate bo te jî pate yanî tehiyya pate bo te jî Serdar Silêman ez hêvî dikim ku Dê rojane dersek li ser zimanê me kurdî hebe. Sipas. Xwezî min karîbe. Xwedê mamosta ku min karîbe ez gelek kêfxweş im. Erê bi Quran. Xwezî min hêviya te karîbe cih bêrim ez ê hewldana bidim ser serê min. Hingî ez ez spas bo Xwedê ez xebata roşenbîrî dikim. Ez vana navmanekî tenduristiya min jî arîm nakî. Daxwazîke gelek cihê xwe de ya. Hemîd Omar biraziyê hêja êvar baştir ser serê min. Êvara te jî xweş bê. Me got Qamişlo ji Qamîşê hatiye. Ji geyê hatiye. Min hemû cîwar ser pelka nivîsane lê mixabin nivîsana min hûrike hûn nabînin. Navê deryan jî niha got bêjim deryanî yanî behr. Got bêjim şev baştir xaletiyê Delal Mesûd Bavê Silêman wê ser serê min ragihênerê hêja em gelekî rûpelê te dişopênin. Saet xweş. Şopê rûpelê te balkêş e rastî. Şopanayî bi sûde ye hemû nûçeyê me yê Kurdistanê ne. Gelek xweş in. Me got navê deryaya yanî yê behra. Mamosta Hesen Melek ser serê min silav û rêz mamosta. Navê behra. Ew jî bine taybet. Niha got me got deryayê Kurdistanê sêna em gotina derya mezin nanivîsin em hê jî hebin ha. Got me got deryayê Kurdistanê do ne, sê ne yan Kurdistan dikeve ser ji di aliya ve ser deryan em got na derya mezin nanivîsin behra lê wextê me navê wê got em ê wê jî nivîsin mezin û navê wê jî nivîsin. Ev xel me nas kir. Nûka nûka me navê wê jî ji ber me behsa deryakê kir me da naskirin. Her du weke jê re bê navek. Em ê mezin. Em ê bin derya reş. Derya reş da jî yê mezin bê û ra jî yê mezin bê. Derya reş. Derya spî ya navîn. Behr Ebîd Mutewessit. Derya spî ya navîn em kêfa xwe ne her sê gotina jî mezin bivîsin yan her gotineke tîpa wê ya serê em mezin bivîsin. Mamosta Hevend Ehmed her bijî ji bo xebata te mamosteyê hêja silav û rê wê ser her du çavê min mamosta Hevend. Silav û rêz mamosta Elyas El Xalidî ser serê min silav û rêz ser serê min Ostriya ji Ostriya silava dirêkê Ostriya Nemsaya ka neşaş bim a Nemsaya ser serê min mamostayê hêja mamosta Elyas ser her du çava. Navê derya û navê çema hemû nêzîkî hev nêcano. Û navê gola û navê kehniya em çi kehniyê bêjin navê mezin Em çi çemî bêjin navê mezin tê nivîsandin. Em navê wa bêjin ha. Lê xwedê ku em bêjin kehniyê Kurdistanê gelek in. Na gotina kehnî dibê giştî ne taybet e. Bi cûcik tê nivîsandin. Lê ku me got kehniya reş li gundkê Teyîva gotina kehniya reş her mezin tê nivîsandin. Gundkê Teyîb dikeve rojava bakurê me girkê lekê de. Kehnîkeka navdar e milet gelek hecê dike. Kehniya reş. Ku me got kehniya spî Ew jî kehniya spî li Şingalê ye. Ew jî mezin tê nivîsandin. Kehniya masiyan ew jî mezin tê nivîsandin. Lê ku me got Kurdistan tijî kehniya na kehnî li vir biçûkî tê nivîsandin. Em wilo behsa gola jî bikin. Ku me got golên Kurdistanê çend in, gotina gola me biçûçik nivîsin. Lê ku me got gola Wanê pehna, gola Wanê her duyê mezin ê nivîsandin. Ku me got gola Ormiya yan Wermê, Kûra ew jî mezin ê nivîsandin. Mamosta Hesen Melek, mamosta hin ji derya Wanê dibên gola Wanê. Gelo ew deryaya yan gola? Gola mamosta. Ji ber nevekiriya, nevekiriya. Gola. Gola Wanê rast e. Niha min jî got Gola Wanê pehn e. Û Gola Wermê yanî Ormiya kûr e. Ev cidaweriya wan qeba wadê ye. Mamosta Ceger Hemo şev baş çavê min mamosta aha ser sirê min biraziyê hêja Ceger ser çavê min. Berzan Mihemed Ebas dîroknasê me yê Kurd şopedarê dîroka me ser serê min mamosta Berzan gelek kêfxweş bê beşdariya te. Ser çavê min keda te jî pîroz e û em rûperê te jî dişopênin li ser êl û eşîrê me yê herêma Cizîrê taybet Tirbespiyê te dinivîsênê. Xwedê mamosta Mesûd çîka te li min derbas bû. Ser çavê min saet xweş Mesûd Bavê Silêman. Mamosta Zozan تقدر يا ريت تألف كتاب عن التراث الكردي بمناطقنا قديما. Xwedê mamosta Zozan ez taybet im bi dîrokê û ez guh didim zimanê xwe jî. Min gelek aliyê kevna tora xwe min xistiye pirtûkê xwe de min pênc pirtûk nivîsandina û hatina çapkirin jî min tê de ser kulturê nivîsandiye lê taybet Min ser kulturê pirtûk çênekiriye hêviya te çiqa çiqa giring e. Xwezî min karîbe ez vala bim ew jî kar kiribana. Ber kultura me jî giring e. Mamosta Qasim dîsa pirsekê dikê Lîmaze Kurdistan ew Erebistan, Hindistan û îla axirî şû mana kelîmet estan, estan yanî yanî welat. Yanî war. Yanî warê Kurda. Kurdistan warê Kurda, welatê Kurda. Erebistan welatê Ereba. Ser serê mamosta Zekî dest xweştir. Mamosta ser çavê min mixabin hevala me derbas bûn nedîtin. Mamosta Hussein Ahmed Kaniya Nehla Qer'o Qerxo Wala Qerxo li cem me heye nizanim mamosta behsa wê dikîne no. Gula Gola Elwankê mamosta Cekir Hemd bije Gola Elwankê. Ser çavê piçikî Kurdiya înanekî hinekî tîpê îna ig kiriye ik dane kula Elwankê. Gola Elwankê mamosta Kamîran dengê min kêm e ne wilo? Wala ez wilo min tirsam got dengê min kêm bê. Ser çavê mamosta Kamîran ez çi bûm nexweşî nahêlin. Ez ê dengê xwe bilind kim ser serê min. Mamosta Necma Omar tu herabî ser çavê mamosta Necma û mamosta Ceger dîsa gola Elwankê mamosta Ciwan Mamê destxweştir ser serê min bavê Mihemed destxweş bavê Mihemed Ebû Mihemed ser çava Dilşa Mehdî biraziya min a hêja êvar baştir ser serê min. Me got navê gola, navê derya, navê kehniya mezin tê nivîsandin. Ev ê jî tomar kir li cem xwe. Got me navê kehnîkê got em ê mezin nivîsin. Me navê golekê got em ê navê mezin nivîsin. Me navê deryakê wilo. Navê zeryakê, navê muhîtekî jî wilo. Ji ber bû taybet. Lê wextê ku me got deryayê cîhanê gelek in, em gotina derya mezin nanivîsin. Got me got derya aram yanî ne ew zerya arama muhît el hadiya em em ê mezin nivîsin. Muhît el hadî dibê nav û derya aram jî zerya aram dibê bi nav dibê nav ew jî wê mezin nivîsandin. Mamosta Selah Ser her du çavê min silav û rêz. Ser çavê mamosta Omar Xwarziyê hêja êvar baştir. Ma ev jî nas kir. Navê gola, navê kehniya, navê derya, behra yanî navê zerya hemû biçûçik tê nivîsandin. Wextê me navê wa got ha. Ji ber nava dibê taybet, dibê xas. Wê mezin ê nivîsandin. Lê got me got pênc derya yan 20 derya filan herêmê hene got na derya piçûçî tê nivîsandin ha. Lê me got derya reş, derya spî, derya pehn me navê got em ê nûka mezin nivîsin. Mamosta Hesen li ser qelaçê Hilêlîkê navê Gola Emîna heye lê li wir gol tune ye. Dibe Kotal a Emîna çi? Kortal a Emîna a Kortal yanî Korçal. A dibê berê hebû mamosta. Cana navê derna temenê a hezar sal e. Ew nav li wir dimînê, piştî tê guhartin jî aliyê xaknîgarî ew nav dimînê. Dibê ku hebê. A mamosta Ginas Muhammed serçava mamosta. Spas bo te bavê teyar ez gelek hecê dikim. Bavê teyar hunermendekî me hêja ye. Xwedê çila weke hevdû ca dibêjin çê dikin. Sada weke hev çê dikê. Alî Osman êvar baştir mamosta ser çavê min. Mamosta Îbrahîm Adnan Mer'î pirsa te jî xweşike bê me navê kursî çi ye? Kurdî ye mamosta navê kursî bi kurdî ye. Bi kurdî navî kursî ye. Lê meqead danîşe. Meqead ha danîşe. Kursî navê kurdiyê resena 6000 sal temenî wî ye. Kursî ye. Eh, ji xursî hatiye, xursî. Ji cihê bilind hatiye. Yani gul sedrûnî qedrî wî heye. Kursî yani ki bijî arş, wek bijî arş, dira bilind. Koka eyna rayê Kurdî ne. Silav û rêz mamosta Abdülkerîm Ramadan ser her du çava. Silav û rêz bêriya te jî kiriye. Mamosta Omer destxweş xalo ser çavê min. Xebata te pîroz e ser her du çava. Wala gelekî şîrovê me meşîn pê de hinek li min derbas bûn. Wey ser serê min mamosta nizane Ginasa Cinasa Cinas Muhammed ser serê min nizane navê taybet çi ye wilo îngilîzî hate nivîsandin. Ti camêrî Brahîm Adnan zor spas mamosta. Spasî bo te jî. Koçerê rêspî her bêjî bo te jî ser çavê mamosta koçer rêspî. Ser serê min. Me got navê derya û navê gola û navê kehaniya û navê zeriya muhîta got navê ew jî mezin têne nivîsandin hêjan û em di nava slavê xwe re em cîwerkê xwe jî dibêjin. Spas bo te mamosta Muhsin Ehmed. Ser serê min erê wallah silav bo te û hemû temaşevana. Ser serê min Jîro Mîtanî ser çavê min kurê min şev baştir yabo. Hêjano navê kovara, navê rojnama, navê pirtûka hemû dibine taybet. Ew jî mezin tê nivîsandin. Em bêjin rojnama vedeng. Alan Ramadan ser her du çava mamosteyê hêja ez kêfxweş im bi bi rûpelê tê Facebookê jî em piştgiriyê pevre dikin. Terxanet kursî terxanet mamoste Alan dibêjî. Dibê gul dernabêne terxanet. Terxanet dibê. Tu dî me got devok jî hena, dê ez zanim kursî jî bi kurdî ye û me got zarav jî hena, navekî xweş e terxanet. Terxanet tesîs e ha bi xwe tesîs tê. Terxane kir esîs e yanî bi kurdî. Mamoste Sekîna Yûsif ser serê mala mixabin çû. Ez vegerînim a vas karim vegerînim. Her hebê mamostayê hêja serkeftin ser serê min mamosta Sekîne Yûsif. Spas bo we û mamosta Mistefa Taciddîn. Ser her du çavê min. Silav û rêz bo we jî dilekî germ. Mamosta Alan Ramadan tu jî çavê min ser her du çava ez gelek kêfxweş im bo xebata we. Facebook jî cema alaveke ku em pişta hevdu bigirin tê de. Erê mamosta Kamîran hêj got ez bi xwe behsim dengê min kêm e. Xwezî bilind kiriba. Biraziyê wa il çaço ser serê min birazî. Ez gelek hez te dikim. Nixwazim tu nêzîkî min î. Ez xebata te dibînim nixwazim ber çavê min î. Mamosta Nadir Namê ser serê min. Wellahî di vê Facebookê de em xweşik pişta hev digirin. Ew jî xizmeta çanda me dike mamosta Nadir. Em gelekî xebata hev dişopênin. Mamosta Ceger Hemo ser serê min bije ez te bas nas dikim mamosta ser çavê min birazî. Ez bê belkî tu ji Elwanka Azîm wa de bê. Heke neşaş bim. Bejî ma tu min nas dikî. Ez bê belkî ji Elwanka Azîm bê heke neşaş bim. Min ciwan gelek min re derbas bûn. Perwerde daya ciwana bi hezara ciwan şagirtiyê min bûn. Çi dibistan çi zimanê kurdî ew kehniya min ez ba zengîn im divê vêca nizanim. Kawa kawa tezeker atêtne ders bil foc. Oy ser serê min serkeftine ji min ra biraziyê hêja kawa. Serkeftine ji min ra. Yê me dibînin jî mamosta Zagros û bavê kawa me dibînin jî em silavekê dine wa jî. Niha ew jî me dişopênin. Mamosta Hesen Melek navê tepsik û zerik û tasik û her wiha tiştê wan tê de tê xwarin em di wan de şaş dibin carna. Belê mamosta. Tasik jî ji kurdî ye navê tasa. Ew jî girovera weke rojê ji tawê hatiye. Ev nav dîrokî ye. Zerik ji ber ku carê zer bû navê na zerika û tefsik jî ka ev na belkî hatibê guhartin bi axaftinê re ew jî watayê kurdî sehî heye. Lê ji dev cidan e. Zerik û tasik, tasik ji zerikê piçikî meztir e û tefsik hinekî pehn e. Pehn e. Tefsik nabê li gel. Gerek em şaş nebin nava wa de. Mamoste Kawa ser serê min, siyanet bo te jî ser çava. Me got navê kovara, pirtûka. Rojnama, gotara, çi bê navê wa jî mezin tê nivîsandin. Em bêjin rojnama vedeng. Ji xwe rojname jî ê mezin û vedeng jî ê mezin. Lê ku em bêjin rojname dirêj e yan rojname ne qenc e ne. Halo bû nav giştî çi rojname çi rojname em nizanin. Got me got rojnama ronahî, rojnama pirs, rojnama newroz hingî me nav kir me kire taybet hingî mezin hate nivîsandin. Hingî mezin ê nivîsandin. Ji ber bû navê taybet. Wilo jî pirtûk. Em bêjin pirtûk gelek in. Na ji xwe pirtûk de serê hevokê de tîpa payê mezin bê, şaş nebin. Lê wextê pirtûk navê hevokê de hat, nava hevokê de hat û te navê negot tê piçûçik nivîsînî. Lê gote got min pirtûka min pirtûkek xwend piçûçik nivîsînî pirtûkek. Lê gom got min pirtûka reş xwend, pirtûka reş yê mezin nivîsandin û reş yê nivîsandin. Ji ber min nav kir bû taybet. Bû taybet. Aha ji vê xalê hebin ya herî serek navê giştî mezin a nav got bû taybet. Navê giştî piçûçik a tê nivîsandin tîpê piçûçik lê nav got bû taybet tê mezin nivîsînî. Lewmla rojnama ku te nav lê kiribû navê taybet ji vê pêvokeyê de nîne ewa te ji wê re gotiya te nas kiriya wê mezin ê nivîsandin. Wilo pirtûk jî em got pirtûka dergehek ji dîroka kurdî dergehek ji dîroka kurdî navê pirtûkekê bû navekî taybet tê mezin nivîsênî vî rengê ya. Rojname jî wilo. Çi navê taybet be tê mezin em ê mezin nivîsînê jano. Çi navê taybet bî. Lê navê giştî çûçik tê nivîsandin. Navên parzemînan. Parzemîn em zan çina? Parzemîn qarana qara. Qarana. Parzemîn. Lê dîsa ez dibêjim. Ez dibêjim em jev tê gihiştin. Goxtê em bi giştî behs kin wê piçûçik bê ha. Got em bêjin parzemînên cîhanê pênc in. Got na parzemîn wê piçûçik bê. Heka heka mezin bê çima ji ber serê hevokê de yê mezin bê ha. Got ez bêjim min pênc parzemînên cîhanê dîtin. Got na parzemîn wê piçûçik bê. Lê got min got min parzemîna Asya dît. Nûka got na parzemîn jê mezin bê û Asya jê mezin bê. Ji ber me bi nav kir. Me bi nav kir. Hate nîşankirin. Bû taybet. Parzemîna Asya tenê heye. Jê pê ve nînin. Lê got me got parzemîn gelek hene. Tu nikarî mezin bikî. Got te got parzemîna Atlantîk tê nûkanê mezin kî. Çima nê ji ber wû taybet ez têm çavê te ser her du çava mamosta Ebdikîm Ramadan. Tu kesekî welatparêz ser serê min ev xelateka hûn bi me vedikin. Zor spas. Mamosta Abdulkerîm. Sîdra Silêman Silêman deng zelala mamosta. Wey spas. Te dilê min rehet kir. Em mebesta me dengê me jî xweşik bike hevdû ji ber keda me ser bikevê pûç neçê. Mamosta Ehmed Hac Mensûr mamostayê hêja Kurdperwerê delal pehte bo te jî nirxdarî bo te jî leke kul tehiyê we teqdîr mamosta ser serê mamosta Ehmed. Sîmar Mihemed silav û rêz bo te mamosta ser her du çava mamosta Sîmar ser serê min Ehmed Gedo ser çava silav û rêz bo te jî ez gelek kêfxweş im va silavê we. Me îşev bi saya Xwedê û vê weşanê me em bi hev re jî Koçer Respî navê tasik em dibêjinê piyan rast e ew jî çêdibê. Lê ez dibê belkî li cem me devoka me de piyan ji tasikê biçûçiktir e. Eh, li cem me belkî biçûçiktir bê. Tasik hinekî meztir e. Û dibê her du yek jî bin. Em jî dibê piyan carna. Me got navê perzemîna jî mezin e hêjano. Yanî navê qara. Ev jî cîwerkek, ev jî haletek. Mamosta Adnan bir ku tu min dibînê. Ser çava mamosta Adnan. Navê parzemîna jî ku me navê wan nivîsan em ê mezin nivîsin. Mamosta Ceger Hemo Erê mamo elwankî em lê xist. Elwanka şêxê lê ez cudî hevalin wê ser serê min û înşallah hûn birana. Ser çava birazî Ceger. Mamosta Mistefa Elî Bijî mamosta اول مرة اشوف فيسبوك تبعك جيران على خير بجي اشترى سەر سەرێ من سەر چاوا باتە دی ئیشەڵا مێ بە بەردەوام بن سەر سەرا مامۆستا مستەفا ئیشەڵا مێ سوودێ هەڤدوو گرن فەیسبوک ژی ئالاڤەکی سوودا مە زەگرۆس ئۆسمان سلاڤ و رێ سلاڤ بۆ تە ژی مامۆستا بلاتینی دبێژن ئەکسسوار ئەکسسوار بە کوردی دبە تک تک ئان خرخرک گەلۆ ناڤێ هانێ دروستن دێ مامۆستا مەڵای جزری تژی هەلبەستڤانی سلاv مامۆستا زەگرۆس تژی هەلبەستڤانی مەڵای زی بێژی خشرە ئەتبعی گوتنا خشرە ژوا چیترە خشرە ژبەر زینە تێ گوتن ناوێ تاسک ئەم دبێژن پیان ئاما ئەو دیتیە مەژەڤرا گوتیە مامۆستا مامۆستا حەسەن هەڤالک من ژێ شەرنەخەیە ئەو ژێ وسا دبێژێ بەی وەی سپاس مامۆستا حەسەن مامۆستا ڕۆناک حوسین سەر هەردوو چاوا سلاوێتە شاگرتیان منا ڕەفەی هەفتەی بوو ئەز گەلەک شانازم مەگۆ ئەزەنگینم ji ber ku nifşê nû min heye îro bûna avaker di civakê de çendê sala derbas bû em perwerde daye wana civakê ava dikin ez gelek şanaz û kêfxweş im me got navê parzemîna yanî qarata Ew jî mezin e. Me şîrove kir. Navê çema jî ji bîr nekin. Got me got çemê di Kurdistanê de gelek çem hene hêjan û gotina çem hal û piçûçik tê nivîsandin. Di Kurdistanê de gelek çem hene. Halo çem çûçik tê nivîsandin. Lê got me got di Kurdistanê de çemê Diclê heye hingî em ê hertika mezin kin. Çem jî û Diclê jî em ê mezin kin. Çemê Diclê ji ber me bi nav kir bû taybet. Di Kurdistanê de çem hene giştiye. Giştiye tişta giştî bê piçûçik e. Ya me kire taybet wê nûka mezin bî. Di Kurdistanê de çemê Ferêt heye, çemê Ferat heye. Em ê mezin nivîsin. Gotina çem jî, gotina Ferat jî. Yan em ê tîpa yekê mezin nivîsin û me got ku balkêş bê em ji xwe re bilo çav berdine ser yanî bila yek qenc guh bidê gelekî em ê nav sê ê jî mezin kin em guhê jî serbestin. Nizanim nivîseka xişre hatiye ji min re ji aliyê kê vê ez nizanim. Şîn xuya dike rast e xişre a. Melayê Zerî dibêje. Seîdê xwarzê bavê Raman ser çava xwarzê ser serê min silava te û kulîlkê te. Navê celda û kolanan. Ew jî gogotina celde tenê di hevokê de werê Wê piçûçikê nivîsandin lê got me navê celdê yanî şar'ê got em ê mezin nivîsin. Û navê kolanê jî. Niha li Girkêlegê kolana Şehîd Xebat heye. Got me got li Girkêlegê kolana Şehîd Xebat heye, gotina kolan û şehîd û xebat her sê mezin ê nivîsandin. Her sê jî mezin ê nivîsandin. Ji ber ew jî bû navek. Bi saya navê kolanê gotina kolan bi xwe jî mezin hate nivîsandin. Li Cemel Girgêlekê heye navdar em bê celda navê celdê min ji bîr kirim xeber. Nozato. Em bê celda Nozato. Got me navê celdê got, got me got celdeka dirêj heye li Girgê Legê em ê biçûn jî, got me got celda Nozato Feraha em ê navê celdê jî Nozato jî her tika em ê mezin bîsin. Ev jî bû taybet. Me ji ev nas kir. E xala serek navê giştî mezin in, piçûçik in, piçûçik in û navê taybet mezin in. Navê celda û kolana jî mezin têne nivîsandin. Navê Zozana yanî Hadaba, navê Deşta, navê Newala, navê Girika, navê Aliya Cîhata ev hemû go giştî bin wê biçûçik bin. Lê go bû taybet wê mezin bin. Go me go li Kurdistanê sed deşt heye. Gotina deşt wê mezin bê, wê biçûçik bê, wê biçûçik bê. Lê go me got deşta Silopî. Gotina deşt û Silopî her tayê mezin bê. Go me got zozanên Bakur yan yan geliyê zîlan gelî gelî zan çine gelî gelî nawala kûre di neqeba di çiyayê bilind de ya. Got me got gelî dirêj in geliyê me li Kurdistanê gelî dirêj in wê gotina gelî çûçik ê nivîsandin. Lê got me got geliyê zîlan gotina geliyê zîlan wê mezin ê nivîsandin. Mixabin ez mezim ka o çi gotiye bavê Berzanî ser her du çava spastir bavê Berzanî. Koçer erê dibê ew ew koçer ba. Ew gotina mamosta koçer e mîtan mîtanî. Silav û rêz biraziya hêja ser her du çava. Ser serê min ciya mîtanê min. Danîwar hemû her sax bi ser ser du çavên biraziyê Danîmar. Danîwar ser serê min. Zagros Osman tê pirsa min te pirsa min nedît ene min pirsek dî min bersiva te da. Mamosta Zagros. Ti careke dî bênê bîra min çiqa baş e. Sîmar heval navê Sîmar çi ku de hatiye ji ku de hatiye Sîmar Sîmar Sîm zîv e ar agir e agirê zîv hêja wata navê te ev e agirê zîv wextê zîv dihelênin Bi agir diherîn. Ew agirî kesk dibê. Navê te ji wê hatiye. Sîm zîva û aş xwe agir e. Ser her du çava Selahedîn Endîwar gotiye ماذا يعني القدر قدر nervîn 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 jî û qeder jî her du bi kurdî ne gotina qeder jî bi kurdî ye û ya bêhtir bije tê gotin di wêjeya me de nervîn nervîn Mamoste Adnan bavê dilo ez tim û tim Bi te re me wey ser her du çava ez î pir şanaz û bi te vîn geştir dibim bavê dilo. Hêvîn Xanê her hebî mamosta wey ser her du çavê min silava te. Mamosta Abdurezaq bil tewfîq zor spas. Mamosta Hesen her roj û dem dibûra ez bêhtir Hêz ji zimanê ez gelek nabînim. Xweyî zengîn dibim bi saya we mamosteyê Xwedê we ji ser serê me kêm neke. Înşeallah we ser her du çava mamosta Hesen em gelek. Kêfxweş kirin. Rastî em vîn geş dibin. Xwedê azadiyê bidê me û tenduristiyê bide me ku em hevdû xwerd bikin û em alî hevdû bikin û em hevdû ava bikin pêş bêxin. A mamosta Zagros evî jî gotiya xişire rasta. Xişire. Silav mamosta Hêvîn ji bo gulê te. Seydêrik silav û rêz silav û rêz Mehdî Mer'î ser her du çava ser serê mamosta Nobar Mîrza Ferhad Şêrîn navê te ye xweş Şêrîn û Ferhad Êvar baş mamosta gelo te Berhemên te di bin çapê de hene. Erê bi Xwedê mamosta hene. Xwedê niha dol ber çapê ne mixabin. Ez kula wa dihilênim. Çapkirina wa zehmet e. Niha dol ber çapê hene û min sê çap kirine. Û gelek hene hê destnivîsin jî. Yanî çima dol ber çapê ne min tîplêdan amade kiriye. Yanî hema herî ser çapê werin çapkirin. Mixabin çapkirina wê vêca zehmet e mamosta a. Lê sê pirtûkên min çapkirî hene bûne pirtûk, bûne pel jî. Mamosta Qasim ma huwa firq beyne zimanê Kurdî û zimanê Kurmancî. Zimanê Kurdî û zimanê Kurmancî. Gotina Kurmancî sade ye mamosta. Sade ye yanî bi gundewar e, bi rîfa bi gundê me ve tê girêdan. Kurmancî ji navekî ji derekê dîrokê de hatiye Oman Manda. Oman Manda şerekî mezin bû Kurda hemû xwe lê kiribû yek gor gor jê der destê min de hene ew Oman Manda ew bû kurmancî di dema cûtiya de ya. Di got êrîşî Aşûriya kirin û Akadiya kirin û di wî şerî de bi ser ketin. Vêca ew gotina kurmancî maya gotineka wilo sade di name de lê bêhtir zimanê kurdî wê netewî. Lê niha caran dibêjin zaravê kurmancî jî heye. Çi zaravê kurmancî ne? Hêja û zaravê soranî yê behdînanî kurmancî ne. Lê hewramî û mokiryanî û zazakî ne kurmancî ne. Ez bê eyn te nas kir. Ew jî hemû dibine kurdî lê zaravê kurmancî zarava ne zimana ne zimana hêja û mamosta Qasim zarava zaravê kurmancî soranî û behdînanî ya. Yanî em û birayê me yê êzîdî em dikaribin zaravê kurmancî ya. Zaravê kurmancî ya. Lê zaravê hewramî jî heye, zaravê mokiryanî jî heye û zaravê zazîz jî heye. Zazakî yan demilkî. Em we hemû em dibine kurdî, dibê zimanê kurdî. Lê ew ziman diveqetê zimanê kurdî diveqetê dibê zarav. Mamosta Mihemed Zekî bavê Kawa wê ser serê min êvar baştir ser çava birêz el te guhdar dikim. Wala min hem dîtin min guhdar dikî. Min got ser serê min mamosta bavê Kawa. Lavan Smaîl êvar baştir ser her du çavê min mamo ser çava biraziya hêja. Zekî Ramadan spas bo gulata. Mamosta Mihemed Şêrîn Gonç şev baştir mamosta ser her du çava. Raman Adem silav û rêz Hêvîn Xanê mamosta em dixwazin her semînereka te li ser YouTubeê jî hebe li ser Êlemiyan tu semînarekê bida ser her du çava wala youtubê min heye min çê kiriye lê hê çalak nebûye xwedê hezkî ez ê bêhna ser youtubê weşînim û ez bi temenê dirêj bî û bi tenduristîk saxlem bî ez soz dime te ku ser êlemiya ez semînarekê helo biweşînim ma hûn nehêjana ser çava min gelek ser êlemiya daya û di pirtûka min de jî heye mamosta Rustem Serçava xwarzê kadbê ez ez maanî lawîn û lawend lawend mamosta lawîn û lawend yanî hê ciwan in hê genc in hê xort in yanî her du jî lawîn û lewend lewend ji lawîn hatiye lawîn û lewend her du yek in yanî xort in yanî genc in yanî jîrek in. Ism Rodî rojê dibînê. Rojê dibînê. Mamosta Raman Adem, Mamosta mana navê Arîn çi ye? Arîn yanî ji êgir e. Ar ji agir e, weke agir e, pizot e, ronî ye, xwert e, bihêz e Arîn. Êvar baştir mamosta Rodî. Leyan Osman keça min Leyan Osman ser her du çava ya bû. Rodî Yûsif Me got wate ez navê Rodî me got. Êvar baştir mamosta Xalid. Isim Alda. Alda. Al al beyreqa em karin al hilda li vêce dirêj dibê alda yani raştiya alî al hilda alda yani xudiya aliya. Mamosta Canda El Şabaniye vêga na tîpê îngilîzî ne mixabin El Eyn El Şabaniye ser serê min محظوظ اني عم احصل محاضرتك مامو احضر ser her du çava ez jî ez jî şanazim bûa zor spas ez jî şanazim şansê min jî heye ez jî bextewarim ku hûn tevlî dibin. Mamosta Şivan, Şevbaş, Mamosta ser her du çavê min, Raman Adem, Mamosta Mana Arîn me got çi ye? Me şîrove kir ji birayê xwe re. Men allemeni harfen kuntu lehu abden tehiyatî lek mamosta. Mamosta Sabah Murcan ser sera mamosta Sabah. Mamosta hêja ez jî bi şagirtiyê û ketet niha mamosteyî em hêvî ne hûn cihê me dagirin. Ser sera mamosta Sabah. Mamosta Yasir ser çava mamosta Yasir êvar baştir. Spas bo keda we jî ser her du çavê me. Mamosta Adem. Me gotî se dobare dibî. Ramadan Adem. Ah se dobare dibî. Ser çavê min mamosta. Ka em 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 rizmaniya xwe vegerin. Me got kengî nav mezin dibin. Mamosteyê hêja. Navê gund û bajaran. Ew jî mezin dibin. Girkêlegê, Kêşikê, Qamişlo, gund û bajar tev ew jî me taybet ew jî mezin in. Amûdê, Serêkaniyê, Amedê, Hewlêrê, Silêmaniyê, Senendecê, Sina, Wan, bajarê Wanê heye, Colemêrg, Mehabad, çi nav hebin gund û bajara ew jî mezin dibin. Navê gund û bajara em leh mezin binivîsin. Em wê ji bîr nekin. Navê saziyan hêjano muesesat saziya çi partî bê çi komîte bê dengê hev dikin. Çi rêxistin bê, şarederî bê, wizaret bê, deste bê, çi ji va bê navê a mezin tê nivîsandin. Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê mezin tê nivîsandin. Yekîtiya Nivîskarê Kurd mezin tê nivîsandin. Şarederiya Qamişlo mezin tê nivîsandin. Komîta li Hevahatina Civakî mezin tê nivîsandin. Hemû ji ber ku navin bine navê taybet. Komîte bê, sazî bê, rêxistin bê. Çi partî bê? Partî Demokratî, Partî Pêşverû, Partî Çeksaz, Partiya Biratiya Gela, Partiya Demokratiya Gela. Çi navê partiya bê mezin tê nivîsandin. Ew jî dibê weke navê min û ta. Dibê navê taybet. Ew jî bê nav. Mamosta Rahman spas mamosta spastir. Mamosta Zerdeş Şahîn silav û rêz. Ebû Şêxmûs Xwedê mamosta Şêxmûs pirsa te jî pirsa te ji min re gelek bakêşa balkêşa. Şêxmûs ji ku hatiye navê Şêxmûs? Navî Ebû Şêxmûs dixwaze navê wata kurkê xwe nas kî. Şêxmûs mamosta. Ev nav taybet e bi nejada arî. Û taybet bi dema mîdya ve girêdayî ye. Dema mîdya ve. Ev nav ne biyanî ye, ne erebî ye, ne tirkî ne tiştek e. Kurdî ye. Şêx Mûs. Şêx ji gotina şah hatiye şah. Şah ih dibê ix di kurdî de û di tîpê latînî hemûa de şah hatiye. Û moz mog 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 eşîreka me ya kurdê mîdî hebû herî navdar e. Herî navdar e. Meznê wa. Bi çima navdar e jî di civakê de hingî navê lê bû hingî xebatayê hebû ew eşîra me ya mog navê kiribûna mox yanî mux mux yanî mux yanî mux hingî şehreza bû. Ewa bêhtir hemû kesî Xwedê diparist li cem zerdeştiya wana. Meznê wa meznê wa Şêx Mûsa. Niha me kire navî Şehmog Şehmog bû Şehmog bo Şêx Mûsnûkanî. Yani navekî dagirtê navê Şêx Mûs taybet e bi Kurda bêhtir. Wala bi Farisiya jî. Cem Farisiya lê bêhtir bi Kurda. Lewa tu dibîne navê Şêx Mûs cem Kurda bêhtir heye. Navekî dagirtiye bi kevne tora xwe bû ata xwe. Meznê moga. Meznê moga. Bêje mokî bû mogê wir bir perestgeha zerdeştiya bûn. Yê ku agir diparestin û agir pê dixistin û li mêj dikirin rojî digirtin û milet li elman riya Xwedê. Ew mixabin ha ez vê ji te re bêjim belkî dê te sar bim asta bavê Şêx Mûs. Dijminê Kurdan navê kirine mecûs. Kirine mecûs mixabin. Ha ew Şêx Mûs ew ew Mûs in. Mûs Şêx Mûs meznê Mûsa meznê Moga. Herî bi qedir bû di civakê de. Pîroz bû pîroz bû ocax bû karin bêjin. Çi got bavek ewa bû. Heta niha ew nav ji dema Zerdeştî heta niha niha nav me de maya. Temenê wa 3000 sal e. 3000 sal nav me de maya. Gavan serbest serçava mamosta serbest ayn te got gavan yê got çû ber ga weke şivan yê çê ber pêz gavanê got çû ber ga isim Loran, aha Loran jî gelek xweş e. Loran dîrokî ye. Bavikî me yê Kurdî Lorî hene Lorî. Lorî bêjine wa Loran. Yanî weke bêjî di erebî de nisbê. Yanî navê Loran bi bavikê me yê Lora ve tê girêdan. Û du dewletê me mezin ava kirin Loristana biçûk û Loristana mezin. Û bavikê wa yê berê navê wa Lolo bû. Ew Lolo bûne Lorî. Û niha bêje miletê me yê Lor, Lor niha li Rojhilatê Kurdistanê ye. Loran navekî Kurdî resen e. Şivan Elî bi dîtina te niqaşa Kurdistan du gihê Serçava mamosta Şivan wala hevok timam nebûn zaçmanî. Mamosta Hesen em ji te hez dikin. Mamosta temen dirêj bê û ser her du çava mamosta Hesen. Eyn Hesana, Hesan Hesan eyn. Ser her du çava Xwedê we kêfxweş ke inşallah. Şev baştir mamosta Mustafa Remo. Şev baştir. Ebdulbaqî bavê Silêman Eyn cîranê min ê pişta mala min a hal başûrê Kurdistanê ya serçava saxiya we ser serê min birazî Ebdulbaqî ser her du çava îşallah hûn kêfxweş bin. Şivan Alî mamosta. Mamosta çi neqşê Kurdistanê rast a? Nûka min pirsa te nas kir, pirsa te gelek giring e. Mamosta ew nexşê Kurdistanê rast a. Yê got çê ser gola Lolo ke niha me gotî gola Lolo yanî ya ser Xelîc, Xelîc derbas dike. Xelîc derbas dike herêma me ya Êlemê, Xozistanê, Seîd kevê tê de. Û li banî digihê nêzîkî ji xwe gola Ormiya dipêçê Tê nav xwe de û Mehabatê jî digirê xwe û û Hemedanê paytexta me ya Mîdî jî digirê xwe. Mixabin gelek nexşe vana vana girne xwe. Li Mehabatê li Hemedanê Zîvrê li Gola Wermê Ormiya Zîvrê û diçê nêzîkî Gola Reş Derya Reş Behr el Eswed û li wê de tê herêma Rojavayê em bêjin Kurdistanê ne aliyê me em tê de Rojava yê me yê Bakur diçe heta Mêrsînê Mêrsînê Mêrsîn dikeve nexşê Kurdistanê de hêja pirsa te gelek giring e. Mêrsîn dikeve Kurdistanê de. Ji Mêrsînê xwe diberdê tê vêca Efrînê û Efrînê vêca Zîvirê nê çiyayê Kurmên, çiyayê Kurdan. Herêma Selma bakurê Laziqiyê û di Zîvirê tê Kobanê û Girê Spî û Serê Kaniyê û hemûa heta biniya çiyayê Kizwana, heta Gola Xatûnê biniya Hesekê û li Şingalê Zîvirê û li Mûsil û diçê vêca biniya Kerkûkê û di vegerê dîsa diçê Kendava Lolo. Ev xwe navê Lolo a lê ereba kiriye Kendava Erebî, Farsiye kiriye Farsî digihê wê dê mamosta. 5550 kîlometre çargoşe ya. Niha mixabin gelek roşenbîrê me vî nexşê qenc nanivîsin. Min gelek perwerde ser daye mamosta. Wez vê gotinê dibêjim ez dîrokê dibêjim. Ji ber dewletê me yê dîrokî li ser mamosta Ehmed Tahir ser her du çava helbestvanê ma ser serê min tim hebê tu jî ser çava mamosta ser serê min ez beşdariya we kêfxweş im. Nuha Murcan jî mamosteya me ya hêja îro mamosteya xebatkara cihê me dagirê bi rola me dirabê zor spas bo we û keda we ya pîroz. Ser her du çava ez beşdariya we kêfxweş im. Mamosta Qasim dîsa dibêje Mamosta لغة كردية قبل الإسلام أو بعد الإسلام فإذا كان قبل الإسلام فكيف الأكراد مسلمين Mamosta serê vê pêna êşê Kurd Kurdên, beriya Mislimantiyê Kurdên û piştî Mislimantiyê Kurdên. Kurdiyet netewa, Mislimantî ola. Kurdê me yê Êzidî hene, Kurdê me yê Xiristiyanî hene, Kurdê me yê Misilman hene, Kurdê me yê Zerdeştî hene mamoste hêja, Kurdê me yê Yarsanî hene. Kurdiyet netewa û Misilmantî ola. Gelek Kurd hene ne Misilman in jî. Qurbana çavê te ma. Kurdiyet netewa û ew êdî ol in. Mamosta Zerdeşt Şahîn destxweş mamosta destxweş te ser her du çavê min. Xeleka me gelek dirêj bû. Ferhad û Şêrîn dîsa navên pîroz tîpa pêşî ji navên tiştên ku bi dinan olan ve girêdayî ez qenc navê nivîsandin spî ye. Çima divê mezin were nivîsîn tîpa pîroz? Na mamosta gotina tîpa pîroz gotina pîroz got pîroz ne nav bê bê biçûkê nivîsandin. Got pîroz ne di serê hevokê de bê biçûkê nivîsandin. Lê got de got pîroz ba tê cih de tîpa pê tê mezin nivîsênê. Got te got navê zilamekî xort xortê keçekî navî pîroz a tê navê mezin dînê. Navê keçikê pîroz e tê mezin dînê. Wekî dî gotina pîroz got hevokê de bê nîveyê de bê biçûçik tê nivîsandin. Mamosteyên hêja me got navê partî, sazî, rêxistin wana hemûa jî mezin tên nivîsan ew jî dibine nav weke navê min û te. Navên stêrika jî hêja ne û navê gere stêrika û navê peyka peyka. Stêrika hûn û gere stêrika gere stêrika yanî kewakib û peyka weke weke bêjê tiştê li ezman e. Got me navê wa got em ê navê wa jî mezin nivîsin. Em bibêjin stêrika gelewêj. Gelewêj wê mezin nivîsandin. Stêrka sibehê wê mezin nivîsandin. Em bêjin gere stêrka bercîs. Bercîs bi kurdî na. Bercîs heke ne şaş muşteriya. Hêjano. Gelekî qenc nayê bîra min. Lê ez navê wa wa gerstêrka hema bi kurdî ez anim. Ku me navê wa jî got em ê navê wa mezin nivîsin. Navê stêrika û navê gere stêrika û navê peyka hemûçka navê wa mezin tê nivîsandin. Wana me me got hêjano bila wek kat vêga nav nadî jî hena û cîwerk nadî jî hena em ji re bêjin zanyarî derya ya ilm behr e fereh dibê hê jî hê jî em karin cîwerk nadî bêjin lê mixabin dem dirêj bû heta vê yekê diqena westandin jî çênebê bi we û bi me re. Pirs naweya giring hebin. Em karin bersivê bidin. Wekî Tirkê xeleka me giha dawiya wê. Ka ez meyzê nû hêja nû çi pirsê we hene? Mutî Elî mana ism mutî و مطيع بالعربية د عربي de yanî yanî biyakera yanî biyam hotkê yanî hurûma yanî qenca mutîa yanî nehişka. Silav û rêz mamosta Yusuf Xelîl ser her du çavên mamosta ser serê mamosta Yusuf Zerdeşt Şahîn em Kurd Girzagrosî na bes na em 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 torosî ne jî hêja û pirsê we giring in rastî. Ev hemû dîrokê ve girêdaya. Em zagrosî û torosî ne. Û du toros torosa banî torosa xwara ye. Toros ji Mêrsînê diçe heta cayê Agirî ew herêma Toros a. Tev zanin. Got em Zagrosî bin em ê Kurdê Îranê û hene Kurdê Başûr tenê bin, Kurdê Rojhilat û Başûr tenê bin. Lê em Torosî ne jî Bakurê Kurdistan sehê Toros a. Em Kurd Torosî û Zagrosî ne. Lê bêhtir bêhtir di dîrokê de Zagros çiyayê Zagros û Cûdî ne. Çiyayê Cûdî bêhtir. Dîroka me xurt dike. Bêhtir. Dilşêr Husên şev baştir ser her du çavên mamo. Çava birazî. Şivan Elî zor spas. Şêro şev baş ser serê mamosta. Eyn Şêro Şêro Eliya şev baştir ser serê min Mansûr silav ser her du çavê min mamosteyê hêja Muhammed Mala dîroknas ser serê min silava te ser çava Abdulbaqî bavê Silêmanî ser her du çavê min Ferhad Şêrîn na navên tiştên girêdayî olan na mamoste ol Ol ji ber bi giştîna piçûk tên nivîsandin. Ku dibêjê êzdî, êzdî bi hezara hene, milyona hene. Eva nayê naskirin kî ya? Ji lewma yê piçûk ên. Ku dibêjê misilmantî wilo, bê xirastînî wilo, tu bê elewî wilo, tu bê şîa wilo, tu bê yarsanî wilo, tu bê zerdeştî wilo. Ev nav hemû piçûçik tên nivîsandin mamosta. Navê ola piçûçik tên nivîsandin. Mihemed Malla zimanê Kurd Kurdî pir pîroz û zengîn e gotina te ye mamosta. Lê mixabin me baş guh nedayê da heya niha gotina te ye mamosta gunehê me gelek mezin ê me Kurda. Erê Xwedê wek heta îro gunehê me heye. Xwedê îro derfet hatiya Taybet li Başûr û Ewropa û li Rojava. Gom hemû li zimanê xwe xwedî derkevin. Hene camêr hene lê xwedî derkevin lê wilo jî kêmayî ye mixabin. Yê dijî wî dirabin hê hene mixabin. Gotina te ye mamosta. Kêmayî ya me ye jî ji xwe bêja dijmina wilo aniye serê me. Mamosta Qasim la yucid Kurdî Muslim qabl Islam erê gotina te ye rast e. Beriya misilmantî yek Kurdê misilman nebû lam bizanin gotina te ye. Û beriya 1443 sala rasta misilmantî nebû. Hingî Kurdê me hemû çikî herî mezin Êzdî bûn û Zerdeştî bûn û Cihû jî bûn ha. Kurdê me Cihû jî bûn û Xiristiyanî jî bêtalî bûne Xiristiyan jî gotina te mamosta. Vêce niha em Kurd Kurd in û misilmanî tiştek ha. Niha ez Kurd im. Beriya hemû tiştî niha ez Kurd im. Niha tu Kurd î beriya hemû tiştî. Lê vê ji herî oleka me heye. Ew ol nabê netew, nabê qewmiyet. Ez Kurd im, niha ez karim Êzidî jî bim, niha ez karim Misilman jî bim, niha ez karim Xiristiyan jî bim, niha ez karim Yarsanî jî bim. Ez karim ola xwe biguharim, lê nika netewa xwe biguharim. Netew ez Kurd im. Helezwarê min jî min dibîne ser çava kurê min helezwar. Zerdeşt Şahîn gelek spas spastir mamosta Zerdeşt. Spas mamosta Mutiye ser her du çavê min silav û rêz. Silav û rêz mamosta Dilgeş Dilgeş gelekî piştgiriya min dike weşanê min da. Birazî min Dilgeş ser çava birazî Dilgeş Xelîl. Şev baştir xweşiyê de bin inşallah. Spas mamoste hêja. Va ez gihame dawiya pirsa. Pirs neman û dema me jî hinekî dirêj bû. Mihêdîn Omer silav bo te jî, serkeftin jî. A mamosta Eyn basa. Va pirsê we neman ez spasiya we dikim. Û saeta we 100 derbî xweş. Mamosta Ramadan Hemo ba û ma bavê Şêro ser serên bavê Şêro dest xweş mamosteyê hêja serkeftin ba wê ser serê min serkeftin a doza kurdî û ya zimanê kurdî a me tev de bê Nobar Ramadan ser çava xalê hêja şev baş ser serê min xalo ser çava mamosta Nobar şev baştir. Ev demeka xweş e me dest xeleka xwe kiribû. Hemûdî El Umerî biraziyê hêja Xwedê emrê te dirêj kê. Ser çavê min Ronak Husên spas bo we jî mamosta Mihemed Malla ser her du çava dest xweştir mamostayê hêja. Em serkeftinê ji we û xebata we re jî dixwazin ser her du çava. Mamosteyê hêja Dilgeş Xelîl, Silav û Rêz, Şivan Elî jî ser her du çava. Qebl Islam kan Kurd lehum me'rîfe bil heqaiq el ewhed rast e. Kurd yekemîn Xwedê nas in. Û lêkolînvan jî bêjin ka mamosta Wehab va tevlî me bû. Mamosta Wehab Sifûk Amûdê şeva xweş be hêja her dest û rengê te û xebata te xweş bê ser her du çava welatparêzê me mamosta Wehab. Mamosta Qasim spas bo te jî temane bo te jî. Heta ji malê me rastiyê zerar kin bavê nîçirvan jî êvar baştir ser her du çava. Mamosta Wehab gul bo te jî. Guldang bo te jî. Ser serê min dema me dirêj bû em bas dikin. We mîne di xweşiyê de û şeva we xweş bê. Îşallah Xwedê hezkê em ê xelek nadî jî em ê pêkênin. Mîne di xweşiyê de. Bi xatirê we.